Şêwekî giştî xelkê Herêma Kurdistanê ew e fetreka dirêj e, teqrîbe 5-6 saleke xelkî berê xwe daye zîraetê, berê xwe daye kuştukalê, ew jî delîleka baş e bo xelkê me. Bes heke hikûmeta Herêma Kurdistanê bi şêweyekî harîkar sehkete cûtyarê me, dê cûtyarê me pitir çavekî mezin sehkete çandinê, çandina taybet ya birincî ya genimî ya cehî evan tiştê tûsa. Bi şêwekî giştî heke tu sekê jî xelkê deverê qeza muhafiza Duhokê bigire qeza Amêdiyê û Şêlazê û Dêrelokê û xwe heta çiye nav gundê Barzaniya û Bilê û Dara Daza wê menteqê hemiya şêwekî giştî birincî çandina birincî xelkî dest havêtiyê. Ev jî zivrî te hindê heke tu sekê birincê Kurdî şêwekî baştir ji birincê Tirkiyê baştir e mixawên zûr in jî. Şêwekî giştî heke tu sehke vî birincî 5-6 cûrê birinca me hene. Me yê hebe birincê rîtkê kurt, rîtkê dirêj me heye, rîtkê wesayet me heye, rîtkê kesedîtiyê me heye, şeşmehî me heye. Heke tu sehke ev birince şêwekî giştî gelekê baş e. Hem bo faydê mirovan hem bo faydê giyanlewera jî ev e dibêjine vê gerko birincî ev e şêwekî giştî xel têd bo alifê heywana defnet kirîtin. Ser aşê me de kirîn û firûna birinca heye şêwekî giştî. Se'rê wê jî minasib in. Kêlo bi 2000 dest pê diket heta du rubeka du nîva heta 3000 jî ev birince çît. Birincekê dijê heye dibêjinê birincê sadrî şêwekî giştî xelkê devera Borzan taybet tê vê birincê ew jî kêlo wê çeka giran e. 4000 heta 5000.